Xemgîn mebin hevalno, xemgîn mebin. Ev e Apo, apê we, apê min. Cîhan tev li hev kir, gerînekê xwe fireh kir. Baz bê cîman ne li erd ne li ezman. Nûker şa bûn, hêviya pakrewanên Amed xwe nexemiland. Gelo tu û zindan, serok û zindan. Qîrîn bi zindanê ket bi dîtina te. Dîwar çiriyan pik jê herifîn ji xwe pirsî çi erdhej e çi dîlbûn e? Çi erdhej e çi dîlbûn e? Deriyê hesin xwe tewandin li ber te guhê bêjin. Wêneya te ser sînga min, ramana te ser serê min, pênûsa te kilîta dilê min, serokê min, serokê min. Çi bikim ez? Çi bikim ez hey dîroka rûpel reş û qirêj xwe ji min biparêze. Çok diricifin, dil disoje, mû gij dibin, ev ne qeder e hevano, rûpelê qederê diqetînim, diqetînim, aştîxwaz im, aştîxwaz im. Heger wa dimîne rewş, tenê bangek ji Îmralî, tenê bangek ji Îmralî. Pkk wilo aniye serê civaka Kurd ku mînakên weke vî Camêrê hanê ku qaşo jê heye helbesta dibêje, şi'ra dibêje li ser apê xwe, apê we, apê wan û xemgîn nebin, xemgîn nebin. Yanî dema ku mere li vê helbesta hanê dinêre mere nas dike ku li ser asta rewşenbîrî û li ser asta nivîsandinê pkk çiqas qeşmer derxistin yanî. Yanî ev ev lawik reben ev ev evî camêrê hanê yanî ne ji emrê xwe fedî dike ne ji ji halê xwe fedî dike xwe xistî xwe kîjan halî yanî. Rojekî Yanî mînak yanî ev ev mîna me berê behsa Hekîm Sefqan kir ji xwe ew navî wî çi ye wê ew ê wilo xwe dire'ilîne û û xwe wilo dilerizîne û xwe dibirbizîne û û xwe diçirpizîne û xwe diqurmizîne û xwe diqermiçîne Ferhadê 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 Merdê. Ew wilo eslûbê wî ev e yanî wilo reklam û propagandaya PKK'ê wilo xwe hêrs dike û û adrenalîna xwe wilo hil dide tu dibê qey wekî mirîşka bihêk yanî kaja hêk ji jêr derkeve ji jor derkeve ka wê çawa be bi vî rengî. Vê rewşa nizm ji edebiyatê, ji şi'ir, ji helbesta û li ser kî li ser li ser xapo gelek rewşekî bi vî rengî pir heye. Di nava medya PKK'ê de me re dikare pir bi hêsanî, pir bi rehetî bibîne û lê bi temaşe bike û bikene. Wekî tiyatroyekî komîdî û piştre mere nas dike ku rewşa ev kesê ku wilo pesnî wî didin yanî apê wî apê me nizane vî rebenê hane ana tu jê hûn jê bipirsin hûn jê bipirsin navê apo ji kur hatiye. Navê Apo, ev ê ku dibê apê me, ew jê heye ku gotina Apo bi kurdî ye û ji gotina ap, am yanî ji kurdî hatiye yanî mesele ne wilo ye yanî. Ji ber ku xapandiye, mejî tune, mejî şiştî ye, nizane ku heta gotina Apo tirkî ye. Gotina Apo ku bi navê Abdullah Ocalan hatiye naskirin navê Apo, me jî berê me ji me hebû ku wekî vî rebenê hanê ku gotina Apo wekî ap yanî em me wilo dinê. Me nedizanî ku navê Abdullah bi tirkî jê re dibêjin Apo. Kurtkirina navê Abdullah Apo ye. Lê bi kurmancî Evdo ye. Lewma me behsa Evdocî kir. Bi kurdî Evdo ye yan jî Ebo ye. Bi vî rengî yanî çi xwe semere kurd dike. Apo tirk bi kar tîne. Navê serokê we ê newnewî Apo navekî tirkî ye ne kurdî ye. Hûn ji xwe re wilo wî kurd dikin, dikin kurdî ji we heye bûye. Lê koka meseleyê heta di navê Apo de heta di navê Apo de koka wê tirkî. Ji xwe li apê xwe binerin, li apê xwe ê temaşe bikin dema ku li Şamê di çi halî de bû, di çi rewşê de bû û û biçekî şerm bikin. Biçekî li ber xwe bikevin. Biçekî bere pozê we bişewite, wijdanê we bişewite ku qeşmerê gelê Kurd xapo ana xapo bi kurdî ye lê apo ne bi kurdî ye. Qeşmerê gelê Kurd çi dianî serê van keçikên ciwan ê ku li dora xwe civandî. Xwe li vê sûretê hanê, li vê li vê wê ev wêneya hanê jiyana xapo ji wer hemû sextekariya xapo hemû di wêneyekî de dide îfadekirin. Ev wêne me re dema lê temaşe dike, me re li ber van ciwana, li ber van zaroka dikeve, keçên Kurda ê ciwan ê ku bûn qurbaniyên Apo. Apo dixwest wilo wekî wekî Qezafî, wekî serokê Lîbyayê, wekî dîktatorê Lîbyayê ku jinan li dora xwe civa bicivîne û pir bike, dixwest wilo bike. Û mixabin dema ku li Şamê bû kir. Dema li Şamê heva û ev wêneya ku we dît kir yanî bere were nivîskarê PKK Ferhadê Serdê, Ferhadê Merdê û Hekîm Sefqan ji xwe re li vê fotoya hanê li van keçên ciwan binere û helbesta li ser Xapo binivîsînin û biçekî wilo ez bawer nakim, ez bawer nakim ku li ber xwe bikevin yanî lê xem nake tiştê li me em ê bêjin. Li vir ez têm dawiya vê xelekê heta xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînim.